روژان زاروکێکی کوردە ji bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê. Ew birayê xwe raman û dayika xwe li benda biryareke hikûmeta Almanyane got bikaribin biçin cembavê xwe goberî demekê bi qaçaxî xwe gihandibû Almanya û niha li benda biryara kombkirina endamên malbatê ye. Got çê dibe ev biryar neyê bicihkirin. Bav li Rojavayê Dunyayê ye û dêw zarok jî li Rojavayê Kurdistanê ne. Dûrî, dil û hinavan digveşe. Lêbûyerên mîna êrişên sêzdê mijdarê li Parîsê ji xewnên zaroktiyê bi gelekî mezintir e. Lê dîsan jî zarok ji mezinan bêtir dikarin dibin siya şer de demên xweş ji xwe re peyda bikin. Heya niha tu amareke fermî di derbarê wan malbatan de tune ye got bav bi qaçaxî çûye Ewropa û dêw zarok li welatê xwe li benda biryara kombkirina endamên malbatê mane. Li Rojavayê Kurdistanê gelek caran zarok tevlî çalakiyên siyasî dibin û li diruşm û sloganên ji salên jiyana xwe mezintir guhdarî dikin. Digel pêlên koçberiyê lê heya niha cade û kolanên bajarên Rojavayê Kurdistanê ji lîstik û pêkenokên zarokan vala nebûne. Zarok û agir mîna du cêwiyan li Rojavayê welêt nêzîkî hev dibin. Gelek caran agirên meha adarê bi destê zarokan têne vêxistin. Ewropa barê zarokên Rojavayê Kurdistanê girantir kiriye. Ji ber ku hezaran zarok hene got niha li benda dîtina bavê xwe ne. Niha jî dunya ev qasî biçûk bûye got zarokek li gundekî ji bîr kirî li nav welatekî wêran kirî li benda biryara serokên welatên herî mezin e da got bikaribe bavê xwe bibîne. Çê dibe jî got di rojên bêde bavên koçber li zarokên xwe vegerin. Heger hatû Ewropa dibin siya rewş û zagonên awarte de jiyan bike. Mihemed Beşar, Rûdaw.